Ayînekî tûşî zilm û zordariyê bûyî li welatekî mîna Iraqê behsa mafê wan jî nîne. Beriya kabîna Mistefa Kazimî pêk bête înan, êzî di çaverê hin pile û posta bûn, lê yek post bi dest wan nekeft û ev jî yek bûye cihê dilgiraniya wan. Bi gotina rewşenbîr û çalakvanên êzidiyan, Iraq ji mêj de û pişt guh avîtine. Na yanî ne bes hikûmeta ew wek wa Kazimî nû hatiye çêkirin. Eva şeş sal ev karê me û gulî û gaztên me wan e. Yanî hema wekû desthilata qemezin wekû qîmetek daba êzdiya. Ser xatira vê malwêraniya bi serê êzdiya de hatî. Di hema hindek xirûr îxra eşba êzdiya re çêbûbana. Hişqî vî wetenî bûbana, hişqî Iraqê bûbana. Em di wê behweriyê de bûn ke hikûmeta Iraqê şikilî Êzidiya jî wekû hemû pêkhateyên diyên Iraqê pile û kursîk hebin lê mixabin cihê daxê ye bi tenê Êzidî bêbeherên ji kursîka û ji pileyên nav wezaretê. Kazimî hate parêzgeha Mûsil û hate çû kenîse, çû camia bes mixabin heta niha jî neçûye ne gundeke Êzidiya û ne devereke Êzidî lê tê. Mamostayekî zankoyê dibêje ji sala 2003 were Êzidiyan mafê xwe li vê Iraqê nedîte û ev yek dibête sedem ku kêm bibin û Iraqê bi cih bihêlin. Heta niha ji 2003 heta niha Êzidî tujî du fermana bûyne. Hikûmeta Iraqê berçav newergirtiye her wisa çi pila postin muhim nedayne Êzidiya. Ev jî delîl e ku Metirsiyeke mezin ser paşeroja Êzidiya heye li Iraqê de çunku li dewletekê de ne mafê xwe ti car li wê dewletê de nebin û her wisa ew dewlet Êzidiya naparêzê li hikûmeta Iraqê de. Li dam û dezgehên giringê Iraqê Êzidî bi yekcarî nahêne dîtin. Ev giliya û gazindên Êzidiya bûn ev çend sal in û dixwestin hikûmeta Iraqê malwêraniya wan berçav wergirê û ew jî bibin xudan post da ku hest bikin ev welatî wan e mîna pêkhatên din. Meher Şingalî Kurdistan 24 Duhok.